Sila roj baş, êvar baş, hemî hevallara hevîdarim herkes baş e. Îro di rojava me de dîsa çend nûçe hene, ji Bakurê Kurdistanê hene, ji rojava û herwiha ji başûr jî hene. Ji Rojhilatê Kurdistanê jî di meseleya kolberan de nûçeyek me heye. Tam di vê roja girîng 25 mijdarê roja tekoşîna li dijî şiddeta li jinê jinekê kolber hat qetilkirin. Di derheqê vê de wê nûçeyek me hebe û em ê vê meselê şîrove jî bikin. Li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye krîzekê ciddî ya aborî heye, pirsgirêkên ciddî ên siyasî hene lê hikûmeta AKP MHP ji bo ku van mijaran ji ber çavê xelkê bide wendakirin ji bo ku kes vana nebîne çi dike rojevên sexte diafirîne. Di nava Dem Partiyê de di nava CHP de dixwaze xetên fay ava bike û însanan berdehev partiyên siyasî ji hev biqetîne di navbera wan de nakokî bide çêkirin. Hewl dide van pirsgirêkên xwe yên esasî bide ji bîrkirin yan jî di pişt perdê de veşêre. Niha li Bakurê Kurdistanê pirsgirêka esasî desteserkirina şaredariyên Dem Partiyê li Dêrsimê şaredarî hate desteserkirin niha çalakên protestoyî dewam dike li Plûrê jî şaredarî ya CHP'ye ew jî hate desteserkirin. Gel di nava protestoyan de ye ji Bakurê Kurdistanê ji Tirkiye gelek heyetên piştgirî didin van çalakên protestoyî li gelek bajarên li Agiriyê, Qersê, li Serhedê, li Colemêrgê, li gelek deveran niha ciwan radibin serpiya xelk di nava çalakiyan de ye. Tabii elbet ne tenê ji bo Dêrsimê ji bo Mêrdînê jî Batmanê jî xelfetiye. Yani hemî şaredarî ku heta niha hatine desteserkirin ji bo ku ev şaredarî dîsa li xwediyê wan were vegerandin gel di nava çalakên protestoyî de ye. Wekî din ez dixwazim bültena ku min ji bo amedekiriye ji we re pêşkêş bikim di navberê de pêdivî bi şîrove çêbî ez ê ji we re ragihînim. Di mesela qeyûm de zêde dirêj nekim ji xwe tê zanîn di medya civakî de jî di televîzyonan de jî ev çalakên protestoyî tim têne nîşandan tayînkirina qeyûman ya li şaredariya bajarê Dêrsimê û şaredariya Plûrê ya li Bakurê Kurdistanê li gelek bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi daxuyaniya jî tê protestokirin bi çalakên fîzîkî jî têne protestokirin ev yek. Niha em derbasê Rojavayê Kurdistanê bibin. Li Rojavayê Kurdistanê Meclîsa Sûriye Demokratîk mesede bi dawîkirina tundiyê dibêje pêwîra me ya pêşîne hûn zanin îro 25 mijdarê roja tekoşîna li dijî şiddeta li jinê ye li her derê cîhanê ev rojeke navnetewî ye. Mesedê bi boneya 25 mijdarê diyar kir ku bi dawîkirina tundiya li ser jinan û pêkanîna edaletê ji tevahî Sûriye re armanca wan ya pêşîne. Mesedê li dijî tundiyê banga hevgirtinê kir, banga xebata hevbeş li tevahî jinên Sûriyeyî kir. Mesedê diyar kir ku zêdebûna tundiya li jinên Sûriyeyî encameke rast ya çanda baviksala ya serdest e zagonên cudaxwaz û şerê dijwar e sedemê vê dijwariyê. Ev rastiya bi êş ji me hemiyan dixwaze ku em ji bo guhertinê tê bikoşin wek heviyê bi pêş bixin di nava jinan de bi taybetê. Meclîsa Sûriye Demokratîk bang li hemû jinên Sûriyê kir ku bibin yek destê hev bigirin bi hev re tê bikoşin ji bo dawîkirina tundiya li jinan. Her wiha teqez kir ku beşdariya jinan di pêvajoya siyasî de beşdariya jinan di biryardayînê de pêwîstiyeke ji bo çareserkirina pirsgirêkên siyasî ya domdar hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Sûriyê. Di derheqê vê rojê de 25 mijdarê de daxuyaniyek Nêçîrvan Barzanî jî heye. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ji bo roja cîhanî ya tekoşîna li dijî tundiya li hember jinan peyamek belav kir. Nêçîrvan Barzanî çi got? Em soz didin jinan ku em ê mafê jinan biparêzin, em ê hemû cureyên tundî û cudahiyan li dijî jinan ji nava civakê rakin. Bihêzkirina şiyan û pozisyona jinan bengeha avakirina civakeke dadperwertir û pêşketîtir e. Ev gotina şiyan gelekî famjêratê li Dohokê tê bikaranîn û her wiha li Geverê li Colemêrgê tê bikaranîn. Şiyan yani ez naşîm biçim, yani ez nikarim. Bihêzkirina şiyan yani cureyekî merûv karibe bike. Bihêzkirina karînê di vê manê de gotina şiyan gelek xwest e. Ez naşîm bixwim, ez naşîm biçim di vê manê de yani ez nikarim. Soran bê nitwanim. Ez dişim biçim yani dikarim biçim di vê manê de hat femkirin var dikim gotinek xweş e eger di nava civakê de were bikaranîn bêtir hele Serhedê bawer nakim
کس جێزانە بێژی هەرێما کوردستانê diwarê piştevandkirina mafê jinan û dabînkirina derfetan ji bo beşdarbûna di jiyana siyasî û îdarî de li ser bingehekê wekeviyê bi mêran re pêşeng bûye. Em di wê baweriyê de ne ku jin ne tenê şîrîkên sereke yên di biryardayînê de ne lê di aynê demê de bengeha guhertin û pêşveçûna berdewam in. Di vê rojê de em daxwazekî zêdetir hevkariya di navbera saziyên hikûmetê, rêxistinên civaka sivîl û medyayê de dikin da ku bêtir şiyariyê bela bikin û nirxên tolerans û wekheviyê xurttir bikin. Bi vê münasebetê em sozê bi jinên Kurdistanê re didin ku ji bo bidestxistina edalet û wekeviyê û bihêzkirina şiyanên wan ji bo lîstina rola xwe ya girîng di xizmetkirin avakirina welêt de em ê berdewam bin li ser xebata bêwestan. Hêzên Îranê kolberek jin qetil kirin. Li gor nûçeyên de medya Rojhilatê Kurdistanê de hatine belavkirin, kolbera jin a bi navê Pirşeng Quband Zahîrî 26 salî bû. Xelkê gundê Hane Germele ya bi ser navçeya Newsûdê di encama golebarana hêzên Îranê de bi giranî birîndar bû pêşî. Piştî Pirşeng Quband rakirin yek ji nexweşxaneyên Kirmanşanê li wê derê jiyan xwe ji dest da. Li gor aynê nûçeyê Pîrşeng Zewîciye zarokekê wê heye hate diyarkirin piştî kuştina Pîrşengê hêzên Îranê bav û birayê wî jî bincavkirine. Li gor amarê malpera kolber Newsê di 6 mehên destpêkê yên îsal de tam 142 kolber li deverên Sînor reyên di navbera parêzgehên Azerbaycan Rojava Sine Kirmanşan de ji ber êrişên rasterast yên hêzên Îranê ji ber sermayê yan jî ji ber teqîna mayînan yan mirine yan jî birîndar bûne. Me ji vê derê vê meseleya kolberan pir cara rexnekirin, pir caran me şîrovekir. Di vê derê de wezîfe dikeve ser karsazên Kurdan jî. Di vê gelê me Rojhilatê Kurdistanê pêdivî bi karekî bi vî rengî nebîne. Bi şiklên cuda karibe debara xwe îdara xwe bike. Sibê heta êvarê belkî 18 saetan dixebitin, diçin ji başûrê Kurdistanê yan jî ji deverên cuda di nava xeteriyê de dibin xeteriyekê mezin de wan barên mezin pişt dikin tînin yomiya wan belkî nake $10 jî jiyana wan dikeve xeteriyê rewşekî pir zehmet e di kendala da dikevin û ev barê ku tînin jî ne êwan e ji kesên din re xizmetê dikin. Yani karsaz hene dişûna ku biçin kamyonan bar bikin bînin di sînorê fermî re derbas bikin ji bo bacê nedin diçin van însanan digirin û her yekî belkî $10 jî nadine û barê mezin didin ser pişta wan tînin. Nava wan da zarok hene, 18 salî piçûktir însan hene, jin hene. Mesela îro kesek ku hatiye qetilkirin jin e. Hem jî 25 mijdarê di roja tekoşîna li dijî şiddeta li jinê de. Kolber ji bo min meseleyekî siyasî ye. Ev demekî li Iraqê li başûrê Kurdistanê nifûs tê jmartin ka nûçeya ku di vîwarî de hatiye amadekirin em pêşkeş bikin gelek balkêş e. Cara yekem e hema nüfusa fermî ya başûrê Kurdistanê tê diyarkirin. Wezîrê Plandanînê yê Herêma Kurdistanê Dara Raşid diyar kir ku li Herêma Kurdistanê 6.307.668 kes dijîn. Encamên destpêkê yên serjmariya Iraq û Herêma Kurdistanê diyar bûn. Dara Raşid di konferansa rojnamegeriyê de encamên serjmariya Herêma Kurdistanê eşkere kir. Dara Raşid da zanîn ku ji bilî herêmên Kurdistanî yên dervê îdareyê Herêma Kurdistanê bi tevahî 6.307.668 kes li Herêma Kurdistanê dijîn. Li gorî gotina Dara Raşid hîn jî ji sedî çarê malbatan di sîstema serjimêriyê de nehatine tomarkirin. Hin amarên serjimêriya Herêma Başûrê Kurdistanê bi vî şeklî ye yani encam hêjmara mêran çiqas e 3.200.506 mêr hene li Başûrê Kurdistanê ka çiqas jin hene 3.307.162 jin hene. Hêjmara jinan jiya mêran kêmtir e. Rêjiya mêran li Herêma Kurdistanê ji sedî 5.4 e. Rêjiya jinan jî li Herêma Kurdistanê ji sedî 49.6 e. Ji sedî 84 xelkê li bajaran ji sedî 16 xelkê jî li gundan dijîn. 2.028.000 xaniyên komî li Herêma Kurdistanê hene. Rêjiya kesên ku temenê wan emirê wan di ser 65 re ye ji sedî 4.4 e. Kesî herî bi temen ê Herêma Kurdistanê jî 126 salî ye. Niha nûçeyekê din ya balkêşê dixwazim ji we re pêşkêş bikim li Sêrtê ev numûneyekê ji bo hemî Kurdistanê.
مروچوا دبارا خواب که مروچوا بکار به جفیکی سبزه فایده ببینه هم جی دم سالین زوستانه ده یا بالکشه و منوچه ج آژانس آنادولی گرتی آخا گنده دودانه لنافچیه هوله یه سرته بخیر و بیره ببر همین خواهین سبزه و کسکایه و شتلیوان نافداره ji mixtarê gund bigire heta meleyê gund, jin, ciwan, hemû xelkê gund bi hev re çandiniyê dikin. Gundî salê çar demsalan bê rawastan li gund jixkariyê dikin. Çandiniya dibin serayan de hevde sal berê bi hilberîna şitlên sebze û keskayiyê dest pê kir. Xelkê gund van salên dawiyê baweyekê modern çandiniyê dikin êdî. Dibin serayan de ji bo buharan şitlên bacanên sor, bacanê reş, tematê, zebeş diçînin. Ji bo payîz û zivistanê jî berhemên wekî xiyar, pîvaz diçînin. Gundî dibêjin ew her rojên salê, 365 rojên salê dixebitin, kar dikin li gund tu kesekî betal tune ye. Gundê dodanê heştê malin, hêjmara nişteciyên gund jî derdora 705 ye. Hêjmara serayên li ser 45 donim erdê gund îsal gihîştiye 306 serayan û her sal zêde dibin. Muxtarê gund bi navê Eyûb Hazar dibe li gund ê hinekan serayeke ye, ê hinekan jî 4-5 heta 6 serayan hene. Karê vî gundî çandiniya dibin serayan de ye ji vê derê re dibêjin Antalyaya piçûk. Wekî xelkê Antalyayê gundiyê me jî vî ji xwe re kar dikin, bi axê bi serayan re mijûlin. Jina cotkara bi navê Methiye jî dibêje li ser karê cotkariyê em li vî gundî niştecî hene, em kar dikin, diçin alîkariya xelkê û cîranan jî. Dema karê me hebe ew tên, em pîvazan diçînin, em niha wan paxîş dikin. Her wiha em dibin serayan de xiyaran jî diçînin, li vê derê her tişt heye. Dewlemendî heye. Gundî dibêjin ew sala wext vî karê dikin dibin serayan de çi pêdiviyan we hebe ew diçînin dajon û debera xwe pê dikin. Xwazî ev pergal ev sîstema sera li hemî Kurdistanê çêbibe, însan bikaribin zivistanê jî ji van fêkiyan, sebzeyan para xwe bigire û jê fayde bibîne. Em pê dihezin ku li Rojavayê Kurdistanê ev sîstem heye. Niha em biçin İspanyayê, Katalonyayê futbolîstê navdar Gerard Pique dibêje min piştgirî da referanduma Katalonyayê nepoşmanim. Futbolîst Gerard Pique eşkere kir ku ji ber wî piştgiriya referanduma serxwebûnê ya Katalonyayê kiriye, Sergio Ramos û Julian Lopetegui zor lêkirine ku biçe ji gelê İspanyayê lêborîn bixwaze. Gerard Pique eşkere kir ku ew ji piştgiriya referanduma Katalonyayê nepoşmane. Futbolîstê navdar yê Barcelonayê Gerard Pique de bernameyekê televizyona TV3 de behsa serboriyekê xwe kir. Gerard Pique eşkere kir ku piştî wî piştgirî da ya referanduma serxwebûna Katalonyayê li kampa perwerdeyê ya tîma netewî ya Spanyayê hem kaptan bixwe û hem jî Julian Lopetegui jê xwestine ku lêborînê ji alîgirên tîma netewî bixwaze. Sergio Ramos li Barcelonayê heftîmê Gerard Pique bû. Julian Lopetegui jî rahênerê tîma netewî ya Spanyayê bû. Katalonyayê di sala 2017 de ji bo ji İspanyayê veqete referandumekê ji bo serxwebûnê li dar xistibû weke li Başûrê Kurdistanê. Sterkên Katalan jî Gerard Pique, Carles Puyol, her wiha Guardialo tevlî bangêşiyên referanduma serxwebûna Katalonyayê bibûn. Gerard Pique çend caran bangî Katalanan kiribû ku werin tevlî referandumê bibin ji serxwebûna Katalonya re bibêjin erê. Di referanduma serxwebûna Katalonyayê de 2.300.000 kesan dengê xwe bikaranîn. Ji sedî 9.1 dengê erê derket, yê din jî gotin na ew hejmarekî gelekî kêm bû. Hikûmeta İspanyayê diyar kir ku ew referandum nedestûrî ye, li dijî destûra bingehîn ya İspanyayê red kiribûn. Hêzên ewlekariyê yên İspanyayê êrişên alîgirên Katalonyayê kiribûn, pevçûn derketibû, hin însanên temen bilind serê wan xûn bibû, dîmenên hovîtî bû, yani li Ewropayê nehat, demekî dirêj bû, li Ewropayê em rastî dîmenên bi vî şeklî nehatibûn. Me gotibû Gerard Pique di vîdeoyekê de bang li Katalanan kiribû ku gotibû werin em xwe bi aştiyane bi dengekî bilind zelal diyar bikin. Vîdeoya Gerard Pique di nava alîgirên tîma netewî ya Spanyayê de bû sedema bertekên tund gelek kesan diyar kir ku Pique bêrometî, bêhurmetî li welê dikiriye. Pique wiha gotibû, dema ez bi tîma netewî ya Spanya re çûm Madridê ez matmayî mam ku rahêner Lopetegui û her wiha kaptan Sergio yekser gazî min kirin.
ji min xwestin ku ez bi awayekî eşkere lêborînê ji alîgeran bixwazim wekî din daxuyaniyekê çapemeniyê nivîsîn anîndan pêşiya min gotin divê tu vê bixwînê ji bo ku lêborîn bixwazî ji gelê İspanyayê divê min ev yek red kir ez çûm min daxuyaniya çapemeniyê hemî avê çöpê bi ji wan re got eger ez daxuyanî bidim çapemeniyê divê ez karibim fikrê xwe ê şexsî bibêjim ez alîgirê serxwebûna Katalonyayê me ez ê fikrê xwe bibêjim. Gerard Pîk di berdewamiya axaftina xwe de da zanîn ku piştî wê bûyerê herçend ew bi tîma netewî ya Spanya re xuya bike jî êdî dema wê hatibû ku dev ji tîma netewî ya Spanyayê berde. Dibêje ji ber helwesta xwe ew nepoşman e yanî alîgirê serxwebûna Katalonyayê. Hevan nûçeyekê dawî heye dixwazim ji we re pêşkeş bikim. Sekreterê Giştiyê NATOyê Mark Rutte ya îro çû Tirkiye rêzekî hevdîtin pêkanî li gorî daxuyaniya ku di malpera fermî ya NATOyê de hatibû weşandin. Rutte bi Serokkomarê Tirk Recep Tayyip Erdogan re hevdîtin pêkanî. Wezîrê Karê Derve Tirk Hakan Fidan re her wiha bi Wezîrê Parastinê Tirk Yaşar Güler re hevdîtin pêkanî. Êdî rojeva wan çi ye? Wê di saetên pêşme de sibê dûsibê wê baştir eşkere bibe ama tiştek ku tê zanîn ew e Sekreterê Giştiyê NATOyê Rutte wê biçe serdana Tusaşê ku beriye demekî ji aliyê gerîlayên HPG ve hatibû bombekirin wê derê çalakiyekî bi tesîr hatibû pêkanîn. Sibê dûsibê dibe ku nûçeyên pir cuda bikevin rojeva me em li bendê ne ka em binêrin belkî daxuyaniyên gelekî cuda werin ji deverên cuda em bi çar çavan li bendê ne eger rewşekî wisa çêbe em ê wekî deqeya dawî ji we re ragihînin. Bihêviya rojên xweş azad dem baş.